Mesela düşün o yaşta duvarları kazarken bile çok... Bizmarên ku bêhtir di avakirina xaniyan de tên bikaranîn, bi destê hunermendekî Kurd bi mebesteke cuda tên bikaranîn. Haydar Ekînek ê xelkê Wanê ye, dema zaroktiya xwe li gund ji ber nebûna îmkan û derfetan, bi teniyê tenûrê dest bi xêzkirina wêneyan dike, dûre bi bizmaran wêneyên ji hev balkêş xêz dike û bi gotina wî li cîhanê yekem kes ew e ku bi bizmaran tabloyên hunerî amade dike. زارتيجي اوكا محبو حبسا محبو زاب رسمه حظك اشيكل يمشي هنا شو ميتر قلنا ميتر تلبو مبي حاريه تشدكر مبي تاني تشدكر داسب دقالشي دما بي حاري تشدكر داسب دقالشي طبعا يمشي قلنا مرهم تلبو دما دو ايفار دايكم داني او سر شير توقع سر شيء داسب دخل داسب راحت بو از رادزا Nîgarkêşê Kurd li nav neçarî, feqîrî û bêderfetiyan ji xwe re rêyeke hunerî afirandiye. خازم تنبو توالي بتنبو يعني قلنا وجهي قلنا فاكر قلنا شيء هات تنبو دما دواري ما حريا سبي سوا ذكر دما پشتی بیش دما تندور ذکر او دواري سبي رشت بو پرخاشت بو بیش هدا مخ یا دا چک اس بتا مخا مپی ويت او كي رسم چتكر رسمي حيوانات çelikir. Dama camiat tendu ve dıkız oran dugu ayırı az resme çelikir. Di tabloyên hunermendê Kurd de zêdetir jinên eziyet dibînin, te'de û tundî li wan tên kirin cî digire. Ekînek bi tabloyên xwe balê dikeşîne ser azadiya fîkr û remanan jî. Zor zahmetler jina mahani ser xezkin. Azadi tişi isal haskin çelikim. Yani naga hafsada gele insan gele merv hene gele jin hene bu fıkra xwe bu düşünce xwe gelek hafsada. Ez birha hez dikim ser azadiyê ser fıkra min ser azadiyê bime xêzkirê. Ekînekê ku li nav civak û medyaya Tirkiyeyê weke Picassoyê rojhilatê jî tê binavkirin, heta niha li bajar û welatên cuda gelek pêşangeh vekiriye û rojên bê legel hunermendê Kurd Hakan Yaşarê Diyarbekirî, li Norwêçê li navendeke mezina hunerî dê pêşangeheke berfireh vekin. Erjanda, Kurdistan 24, İstanbul.